کاتان باش بەڕێزان لەگەڵ ئۆلێکساندەر بورافشێنکۆف کاربڕێکەری باڵۆزخانەی ئۆکرانیا لە عێراق یاخود چارج دیفێر لە باڵۆزخانەی ئۆکرانیا لە عێراق گفتوگویەک دەکەین سەبارەت بە دۆخی ئۆکرانیا، دۆخی هاوڵاتیانی ئۆکرانیا، شارەکان، گەیاندنی یارمەتیەکان، یارمەتیە سەربازیەکان، یارمەتیە مرۆڤیەکان بە ئۆکرانیا و هەروە پەیوەندیەکانی عێراق و ئۆکرانیا، هەڵوێستی عێراق سەبارەت بەوەی کە ڕوودەدا لە ئۆکرانیا هێرشی سەربازی رووسیا بۆ سەر ئۆکرانیا. ڕێزدار ئۆلێکساندەر، سپاس کوتبمەرەی. Ez dixwazim li ser rewşa xelkê li Ukraynayê ji te bipirsim. Rapor behsa rewşa xelkê li bajarên mezin ên Ukraynayê dikin. Nexwasim kêmbûna xwarin û dermanan. Li gor wan raporan, li wan bajarên mezin kêmbûna xwarin û dermanan heye. Tu dikarî ji me reqala rewşê bikî? سپاس ڕێزدار ڕێباز کووت و سەر ڕەوشێژ من دپرسی. لێ بلا ئەس پێشی بگشتی بەحسا ڕەوشێ بکەم بەری ئەس بەرسڤە پرساتە بدەم. ڕۆژە 24 سباتێ سەرۆکێ رووسیا ڤلادیمیر پوتین شەڕێ سەرانسەری li dijî ئۆکراینایê ڕاگەهاند û dest bi dagirkirineka berfireh kir. Hêzên Rûsya kesên sivîl dikujin û jêrxaneya me wêran dikin. Mal û navçeyên niştecihbûnê bombebaran dikin. Hikûmeta Okrayna jî qanûna leşkerî li Okraynayê cîvcî dike. Mixabin, qurbanî hene, çunke şerekî seranserî ye. Ji bo bersiva pirsata li ser xwarin û dermanan. Bi rastî ez nikarim gotina te piştrast bikim. Dibe ku li hinek navçeyan ku em niha daxivin û şer li wan berdewam e, ew tiştê ku te behs kir hebe. Çunke şer her şer e. Şêniyên Iraqê ji şêniyên welatên din baştir vê yekê dizanin. Dibe ku raporên bi vî rengî di mas medyayê de werin belavkirin. Lê ji min bawer bike. Rast e wêrankarî pir heye, lê belê em nikarin bêjin li bajarên sereke yên Okraynayê xwarin û derman kêmin. Rast e qurbanî hene. Hinek projeyên ava malan hatine têkbirin. Jêrxane hilweşiyaye. Kesên sivîl jî armanc hatine girtin. Mixabin can ji destana mirovan ji bo hemû cîhanê bo belateka rasteqînê ye. Rêzdar Oleksander, eger tu bikarî ji min reqala wan tiştan bikî ku tu ji xelkê dibihîzî ji nas xizm û dostên xwe li Ukraynayê. Rewşa rastî çawa ye, nemaze rewşa mirovî. Rewşa mirovî pir dijwar e. Mixabin milyon kes koçber bûye. Prosa niha jî berdewam e. Divê em fam bikin ku ev ne operasyoneka biçûk e. Lê belê dagirkirineka seranserî li Bakur, Başûr û Rojhilê te. Eger tu li nexşeya şer binerî, tu yê baştir fêm bikî. Ez naxwazim bi behskirina wê dema te bibim. Bi rastî, hinek cih hatine dorpêçkirin. Lê artêşa Okraynayê hewl dide wan deran kontrol bike. Bi sedema bombebarana giran, ne tenê bombebarana bejayî, lê her wiha ya balafir û rokêtan jî projeyên avê hatine wêrankirin. Di demekê de ku şer berdewam e, zehmete ziyan, bihûrbînî werin zanîn. Lê me bêhtirî 9,000 leşkerên Rûs kuşt.
لە نێزیکی کێڤە پایتەختە ئۆکراینایە هەرچی قاسیەزنە پسپۆرێ لەشکەری مەژی لێ تێگوتن و داگرکردن ڕووس ڕۆکێت ئاڤێژێن تەرمۆباریک بکارئانینە. ji ber ku tu nûneretiya welatê xwe li Iraqê dikî, tu çawa behsa peywendiyên we bi hikûmeta Iraqê re dikî? پەیوەندیên min bi wezareta derve ya Iraqê re hene. Bi rastî ez îroj bi wezareta derve ya Iraqê re axivîm. Her wiha îroj civîna min birayedarên wezareta derve ya Iraqê re hebû. Ew hevalên me piştgirî û hevkariya me dikin. Her wiha hevkarên me ji hêzên hevpeymanan li Iraqê, her wiha Yekîtiya Ewropayê û welatên din jî ku hemû li dijî dagirkariya Rûsyayê ne. Li neteweyên yekbûyî jî pênc welat tenê ku Rûsya yek ji wan bû, alîgiriya dagirkirinê kirin. Karvedana te çi ye ku Iraq beşdarî dengdana li dijî projebiryara şermezarkirina êrişa Rûsya li ser Ukraynayê nebû, hûn vê çawa dibînin? Ez fêm dikim ku ev helwesteke nîşan dide Iraq nebûye dagirkariya Rûsyayê re ye. Lêbelê li milekî din em pêşbînî dikin ku Iraq nola piraniya welatên dinyayê di bereya me de rawesta li dijî Rûsyayê û armanca Rûsya û dagirkariya Rûsya. Dêdim vê yekê tekez bike. Di civînên we de bi berpirsên Iraqê re zelalkirina wan çi bû derbarê beşdarnebûna di dengdana şermezarkirina Rûsyayê de? Çi ji we re gotin? Bi baweriya min rewşa niha ya Iraqê nehêsane. Lê milekî din jî ji bo Iraqê ne baş e. Di vê rewşa aloz de balyozxaneya Iraqê li Kiyevê bimîne. Meş hikûmeta Iraqê û gelê Iraqê fêm kiriye ku ew jî bimerene. Ev pir giring e ji bo fêmkirina ku Iraq bi dil û bi can bi gelê Okraynayê re ye di vê rewşa dijwar de. Min xwest bi vî rengî bersiva pirsa te bidim. Hûn ji asta piştevaniya hikûmeta Iraqê razî ne? Nexwasim piştî projebiryara netewên yekbûyî û beşdarnebûna Iraqê di wê dengdanê de. Ez dixwazim ji naveroka civînên we bi rayedarên Iraqê re fêm bikim. Zelalkirina wan çi bû? Rê bide min ku ez bêjim ezmûneka tal a Iraqê bi şer re heye. Niha Okrayna di rewşeka hevava de derbas dibe. Li gor min Iraq di aliyê mirovî de jî piştevaniya me dike. Me bi Iraqê re qala wan welatiyên Okraynayê kir ku nas, xizm û kesên wan li vir hene. Iraq amadeya alîkariyên mirovî bigihîne gelê Okraynayê. Bi heman awayî Iraqiyên ku rûniştiyên Okraynayê ne, hinek ji wan li Okraynayê mane û hinek jî çûne welatên cînar. Min xwest vê jî bêjim ku balyozxaneya Iraqê li Kiyevê
ئالیکاریە هەمووەڵاتیە عێراقی کرد. ئەس لەڤر دکارم vان tiştan tenê bi gotin bibêjim lê me bi pratik jî dîtiye. Niha em duan waran de hevahengiyê dikin ku berhema wan heye. Ev rêbazeka mirovî ye, hevkariya xelkê bi xelkê re ye ku ev pir giring e. Heke tu ji min bipirsî helwesta Iraqê bi eşkereyî çi ye? Em dizanin ew helwest çi ye û em dizanin tiştê ku qewimî êdî nayê berevajî kirin. Hûn wiha dibînin ku Iraq bi Ukrayna yan bi Rûsyayê re ye? Bi baweriya min piştevaniya ku ji aliyê gelê Iraqê vejmere heye, Mebesta min ne gelê Iraqê, lê aliyê fermî ye. Na nexêr ez behsa aliyê fermî nakim. Ez behsa wê hejmara zêde ya telefonkirin û pêşniyarên welatiyên asayî yên Iraqê ji bo piştgirî û alîkariya Ukraynayê dikim ku qet berê Ukrayna nedîtine. Tenê wî tiştî dibînin ku diqewime ji ber vê yekê ku em hest bi piştevaniya mezin a gelê Iraqê dikin. Tu dikarî behsa wan piştevaniyan bikî ku welatiyên Iraqê dixwazin pêşkêş we bikin? Wek min berê jî behs kir, em li vir li balyozxaneya xwe li gel berpirsên Iraqê û kesên ku dixwazin alîkariya me bikin jî kar dikin. Lê bi her awayî hemû karên ku em li vir li balyozxaneya xwe dikin bi agahdariya berpirsan têkirin. Wek alîkariyên mirovî, alîkariyên diravî û çend tiştên din ku Iraqî ji me re pêşniyar dikin. Em hevahengiyê bi berpirsên têkildar re dikin. Em nikarin bi xwe hemû karan pêk bînin çunke stafê me kêm e. Em nikarin mijûlê hemû waran bibin wek siyaset û karûbarên din. Ev qet nemûmkin e. Lewma em bi aliyên têkildar ên Iraqê re kar dikin. Rêzdar Oleksander min berî çend rojan hevpeyvînek bi balyozê Rûsya li Iraqê Elbrus Kutraşev re saz kir. Wî got ku Rûsya naxwaze Ukraynayê dagir bike û wêran bike. Lê nabe Ukrayna tevlî NATOyê bibe. Li gor te ji ber çi Ukrayna hestiyariyên Rûsyayê li ber çav negirt? Ez naxwazim li ser vê mijarê bipeyivim. Bila em di hevpeyvîna xwe de berdewam bin. Tu naxwazî tiştekî li ser gotinên balyozê Rûsyayê bêjî? Nexêr. Lê girêdayî wê argumenta ku Rûsya Ti şiroveya min tune ye. Her kesek çavê wî hebe rewşê dibîne. Her kesê guhê wî hebe dibihîze. Ez tenê dixwazim bipirsim Ma divê ez çi bibêjim gelo? Divê tu bi çavên xwe tiştan bibînî. Şer duhî dest pê nekiriye. Lê belê ji 2014 ve dest pê kiriye. Ji wê çaxê ve Rûsya hewl dide bi şêweyên neyasayî Ukraynayê dagir bike. Wate li gor te Rûsya dixwaze hemû Ukraynayê dagir bike? Rûsya berê beşek ji axa Ukraynayê dagir kiribû Krîmya. Rast e, lê niha li gor te Rûsya bi nête tevahiya Ukraynayê dagir bike? Binêre, em wî tiştî dibînin ku em dibînin. Eger tu ji wan gotinan bawer bikî ku berpirsên Rûsî dibêjin, ev di destê te de ye. Lê çavên me hene û mejiyê me heye. Belê ez tê digehîjim lê ez dixwazim nêrîna te jî bizanim wek Ukrayniyek çi diqewime. Çîrok li gor me ew e ku niha welatê min di nav agir de ye. Belê ez tê digehîjim.
gelê min li dijî dagirkirina Rûsyayê berxwedanê dike. Ti zelalkirineka din tune ye. Niha dagirker li ser axamene û em jî berevaniyê dikin. Ez çi din bêjim rastî ev e? There are talks that's happening right now between گوتوبێژên ku hatin navbera Rûsya û Ukraynayê de hene, li gor te dê çi biqewime? Gelo Ukrayna amade ye li hember aştiyê çi pêşkêş bike? Ukrayna tiştekî li hember aştiyê pêşkêş bike, dibe ku hewce bike, cîhan tiştekî pêşkêş bike. Yan dibe ku hewce neke, tu tişt were pêşkêşkirin. Ev ne rikberiya di navbera du artêşan de ye, yan jî şerê du welatên cînar e. Rewş bi tevahî cuda ye. Ukrayna nexwedî çekên atomî ye. Bi rastî Rûsya yek ji wan aliyan bû ku salên notî wek welatekî xwedî çekên atomî parastina yekîtiya axa Ukraynayê wek welatekî piştî hilweşîna yekîtiya Sovyêtê garantî kir. Bi baweriya te dê encameke êrîniya gotûbêjên di navbera her du welatan de hebe? Em niha li rawestandina vî şerî û vê xwînrijandinê difikirin. Tu helwesta neteweyên Yekbûyî û NATOyê dibînî. Tu dibînî çend welat piştgiriya me di vî şerî de dikin. Çend welat ji vî şerê bêaqil ku li ser axa me diqewime dilgiranin. Gelo ez ê çê di vî warî de bibêjim? Her tişt tê dîtin û her tişt tê bihîstin. Şirovekirina rewşê hewce nake. Em dikarin pir li ser biaxêvin. Em dikarin bûyeran bibînin ku ji şiroveyan cuda ne. Dikare were dîtin ku kî niha êrîşî me dike, kî malên me wêran dike, ma kî hêz anî ser axa me û kî zarok, yextiyar û jinên me dikuje. Çend Rûs di vî şerî de hatine kuştin. Wek min behs kir heta îro nêzîkî 9,000 Rûs hatine kuştin, leşkerên Rûs. Ez nikarim peyvên xerab li dijî wan bikarbînim, gelo ew leşkerên Rûs li ser axa Rûsyayê hatine kuştin? Li ku hatin kuştin? Gelo lîstika kompûterê ye? Nexêr, ne lîstika kompûterê ye. Ango rewş rasteqîne ye. Mirov tê de dibin qurbanî. Rêzdar Oleksander roja çarşemê Banka Navendiya Iraqê pêşniyar kir ku hemû muameleyên darayî bi Rûsyayê re werin rawestandin. Hûn vê biryara Banka Navendiya Iraqê çawa dibînin? Bi rastî min ti helwesteka fermî ya bi vî rengî nebîstiye. Dibe ku kesekî ew gotin bi navê xwe gotibe. Lê tişta ez dikarim ji te re bêjim, ew e ku ceza li dijî dagîrkeran tên cîbcîkirin. Li dijî dagîrker. Niha Rûsya welatekî dagîrker e. Cîbcîkirina van cezayan helwesta cîhanê ji bo rawestandina vî şerê ku pir ciddî ye nîşan dide. Gelo hûn ji asta hevkariyên civakan navdewletî razî ne, nexwasim hevkariyên leşkerî. Niha piştgiriyê leşkerî ji Ukraynayê re hene. Ev ne nehînî ye. Niha gelek piştevanên hevbeş ên Ukraynayê hene. Gelo hûn razî ne ji piştevaniya hevpeymanên xwe?
دڕەوشەکێ دەکو مالا من هاتیە وێرانکردن و کەس و خزم و هەڤالێن من هاتنە کوشتن بە هەر هاوایی ئەس نکارم کێفخۆش بم ji ber ku ez ji rewşê fêm dikim û divê hûn ji min baştir jî fêm bikin. Çunke dîrokeka we ya dûr dirêj ya şer li ser axawe heye. Alîkariya leşkerî her alîkariya. Lê tu merevên xwe ji dest bidî tiştekî cuda ye. Ew piştevanî dikare alîkar be, lêbelê ez nikarim kêfxweş bim. Çunke li gor min çêtir e ku piştgiriya me neyê kirin û artêşa me jî net şer debe. Lê em daştiyê debin. ڕاست e lê niha şer berdewame û hejmarek welat jî hevkariyê pêşkêş dikin. Pirsa min ev e, gelo hûn ji hevkariya civaka navdewletî û hevkariyên Ewropî û Amerîkiyan razî ne? Ez wan hevkariyan pir bilind dinirxînim. Lêbelê ez ne kêfxweşim. Kêfxweşî ne ew peyve ku em niha li Ukraynayê bikar bînin. Lê ez spasdarim. Gelo gihandina hevkarî û piştevaniyên wan welatan ji bo Ukrayna û artêşa wê karekî zehmet e. Bi rastî wek min behs kir, em li balyozxaneyê li ser çend mijarên destnîşankirî kar dikin. Ez naxwazim li ser tiştekî baxivim ku nekarê min e. Têkiliya vê bi desthilatê heye, ez nikarim bêjim zehmet e yan ne zehmet e. Tu dikarî qala hevkariyên mirovî bikî? Gelo hûn ji wan hevkariyan razî ne? Belê ez ji alîkariyên welatên cînarên me ku hevkariya me dikin razî me. Ez fêm dikim ku ev rewşeke dibe ku razîbûn ne peyveka rast bejêre. Lê belê em spasiya wan dikin. Her wiha em spasiya wan kesan jî dikin ku sînor derbas kirin ji bo alîkariya me bikin. Eger di cihê xwe de be, ez dibêjim ez bi vê razî me û ew kesên mezin in. Rêzdar Oleksander, tu dikarî qala wan Ukrayniyan bikî ku li Iraq û Herêma Kurdistanê dijîn? Gelo hejmara Ukraynî û kompanyayên Ukraynî li Iraq û Herêma Kurdistanê çend e? Gelo hejmareke diyar heye? Ez nikarim bi temamî hejmareka destnîşankirî bidme te, çunke gelek Okraynî û kompanyayên Okraynî ku navên xwe ji bo karkirinê li vê derê tomar kirine, di projeyên hevbeş de beşdar in. Lewma jî em nikarin bêjin ku hemî kompanya Okraynî ne. Lêbelê hejmareka zêde ya Okrayniyan li vir heye. Wek mînak li gor agahiyên me, Herêma Kurdistanê 500 kertên rûniştinê dane welatiyên Okraynî li vir. Lêbelê dijwar e ku hejmara Okrayniyan li Iraqê were zanîn. Dibe ku bi tevahî nêzîkî 1000 kesî be. Gelo qebareya bazirganî di navbera Iraq û Ukraynayê de çend e? Bi fermî sala borî qebareya bazirganî nêzîkî $9 milyar bû li gor çavkaniyên fermî. Ji wê bazirganiyê çi qas bi Herêma Kurdistanê re ye? Em Herêma Kurdistanê ji Iraqê cuda nakin. Em dizanin ku Herêma Kurdistanê beşek ji komara Iraqê ye. Lewma em wê cudahiyê nakin. Lê eger em behsa navçeyên cuda bikin, em dikarin bibêjin ku bi giştî bazarên Iraqê tijî berhemên xwarinê yên Okraynî ne.
نێزیکی ji سەدی dehê berhemên xwarinê Okraynî ne. Berhemên xwarinê yên cuda cuda têde hene, wek mirîşkên cemidî, hêk, rûn û berhemên din jî. Eger em qala aboriyê bikin ku mijareke giring e, Okrayna Iraqê wek yek ji mezintirîn hawirdekarên tişt û kelûpelên Okraynî dihesibîne. berhemên ku Iraq wan ji Ukraynayê hawirde dike çi ne? Bi rastî bi piranî berhemên xwarinê ne. Hinek caran kelûpelên warê avahîsaziyê jî di nav de hene. Lê ez we piştrast dikim ku hemû kelûpel sivîl in. Tiştekî din di nav de tune ye. Zor spas rêzdar Oleksander, spas ku te dema xwe dame. Ez hêvîdarim ku rewşa Ukrayna baştir bibe û gelê wê aştiyê bibînin. سپاس پێوەش خواتان لەگەڵ.